Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 365. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa ew nîmetên Xwedê amade kirî ji bo ebdên xwe yê qenc li cineta xwe ya baqî de ku çi nîmet amade kirine, hazir kirine ji bo ebdên xwe, me behsa vê meselê dikir. Em guhabî hedîsa 1895 gura rîza Riyadussalihînê. Dibêje, Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Înne edna meq'edî ehedîkum minel cennetî en yeqûle lehu, Yanî kêmtirînê xweycihê li cinetê de, yanî ew xwedancihê kêmtirê kêmtir yê li cinetê de, Kî ye? Yeqûlû lehu. Ew ê ku Xwedê hûlî bîjiyê ye. Xwedê hûlî bêjî wî. Yê kêmtir dereca ji hemiya kêmtir kî be Xwedê hûlî bêji tê. Temenna bixwaze. Ku dilê te çi bixwaze bixwaze. Feyetemenna weyetemenna ew jê bixwaze û bixwaze. Feyeqûlû lehu Rebbil Alemînê bêje te xwest tişta te vayî te xwest. Hel temenneyte, te xwest, yanî tişt li dilê te re derbas bî te hemî xwestin, feyeqûlû neam, yê bijî belê ti tişt nema, me hemî tişta min vayî min xwest, feyeqûlû lehu Rebbil Alemînê bêjî tê, feînne leke ma temenneyte we mîslehu me'ehu, ji bo te heye çi qo tişta ku te xwestî, çi qo tişta ku li ber dilê te re heyî, li ber dilê te re dilê te re bûrî, hemî ji bo te ye, we mîslehu me'ehu, hew qo dijî ji te re. Hew qa dijî ji bo te. Yanî hew qeysê te xweste hemî min dane te û hew qa dijî min daye te. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1896. Wa an Ebî Seîdin el-Xudriyî radiyallahu anhu, ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Resûlallahî sallallahu aleyhi we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Înnallahe azze we celle yeqûlu li ehlil cenne, Rebbil Alemîn azze we celle, celle celaluhu, yê ji ehlê cenetê re, yê ehlê cenetê re bêje, Ya ehlel cenne, ey ehlên cenetê. Feyeqûlûne, ew jî yê bêjin, cewab bidine, yê bêjin, Lebbeyke Rabbena we se'deyke, kerem ke ya Rabbî, emir ke ya Rabbî, wel xeyru fî yedeyke, cemî'ê nî'meto xîr û qenciya hemî li destê te de ne ya Rabbî, kerem ke, emir ke. Feyeqûlû, Rebbil Alemînê bêje, Hel radîtûm, hûn memnûn bî, hûn razî bî? Feyeqûlûne, yê hûrî bêjin, cewab bidin, We ma lena la nerda ya Rabbena, ey ya Rebbê me, ma qey em çawa razî nebî? Em çawa razî nebî? Weqed a'teytena, te welî daye me, ma lem tu'ti eheden min xelqike, te nedayî tibî mexlûqê xwe, te welî nî'met kirin nesîbê me, te nekirî nesîbê tibî mexlûqê xwe, tibî ebdên xwe. Feyeqûlû, Rebbil Alemîn hûrî cewaba bide, Ela u'tîkum efdala min zalîke, qey ji vê jî çêtir ez bikim nesîbê hewe, Ez ji vê jî pê çêtir bidim bidim hewe, feyeqûlûne, yê hûrî bêjin, We eyyû şey'in efdelu min zalîke, ji vê çêtir çi heye ya Rabbî? Ji voyên te dayî me çêtir û çi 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 tişt de heye? Feyeqûlû Rebbil Alemînê bêje, Uhillu aleykum ridwanî, ez ê ridwana xwe, rizaa xwe birijînim ser hewe û dilxweşiya xwe û rizaa xwe birijînim ser hewe, fela esxetu aleykum ba'dehu ebeden, piştî îro Ebedîyen, heta ebedul ebedê, heta ebedul abadê ez hewe naxeyîdim. Aha ev ev bikiriye nesîbê hewe. Muttefequn aleyh, ev hedîseh Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Ya Rabbî tu me bikî şiwa. Ya Rabbî tu me bikî şiwa û tu li vê dinyayê dijî riza xwe û dilxweşiya xwe birijînî ser me û wê dinyayê jî welî tevgeriyê muamelê me re bikî ya Rabbî. Muttefequn aleyh. Em guhayê hedîsa 1897. Wa an Cerîr ibn Ebdillahî radiyallahu anhu qal. Ji Cerîrê kurê Ebdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kunna inde Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme, em li nik pêxemberê Xwedê bûyî, fenazara ilel qemerî leyletel bedrî, roja çardehê mehê, yanî meha çardehmehî, pêxemberê Xwedê lî nêrî, li heyvê nêrî, heyva çardehmehî, çardehrojî. Bibexşînin. Heyva 14 rojî Pêxemberê Xwedê lî nêrî we qale hûlî got, Înnekum seterawne rabbekum iyanen, hûn ê Rebbê xwe hûlî çavê serê xwe bibînî, kema terawne hadal qemera, çawa hûn vê heyva heya 14 şevî dibînî, hûn ê welê Rebbê xwe bibînî, la tudammûne fî ru'yetihî, hûn Li wê dîtinê de nabî mani'ê hevû de hûn hemiyê yek û yek tek û tek bi serê xwe hûn ê bibînî hûn ewqa ehlê mehşerê ewqa ehlê cenetê yek tenê nabe mani'ê yek de. Muttefequn aleyh, ev hedîsa hejî Buxarî û Muslîm hertka neqil kiriye. Hedîsa 1898. Û an Suheybin radiyallahu anhu, ji Suheyb hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûdî got, Îza dexele ehlul cennetil cennete, wextê ehlên cinnetê daxilî cennetê bîn, wextê ehlên cinnetê çûn cinnetê, yeqûlullahu tebareke ve teala, Rebbil alemîne celle celaluhu hûdî bêje. Turîdûne şey'en ezîdu ezîdukum, Hewe tişti divê ez li hewe zêde bikim, ez îlawe bidim hewe. Hewe tişti di divê, tiştik maye hûn hewe bivê û e li hewe zêde bikim, yanî bidim hewe. Feyeqûlûne, yê hûrî bêjine, Elem tubeyyid wucûhena, Ma qey te rûyê me spî nekir, te em razî nekirî? Elem tudxilnel cennete, qey em te em daxilî cennetê nekirî ya Rabbî? We tuneccîna minen nar, te em ji agirê cehenemê xilas nekirî ya Rabbî qey em hewkî ji çi ji te bixwazî? Feyekşîful hîcab, Xwedê perdê rakiş neqeba xwe û ebdên xwe perdê perdê rake, fema u'tu şey'en ehebbe ileyhim minen nazari ila rabbihim, ti tişt ji bo wa Çi tişt wara ew xweştir û keyfxweştir û dilgeştir tinîne ji lî nêrîna Rebbê wa. Yê li Rebbê xwe bibînin, li Rebbê xwe binêrin, ti tişt ew tiştê ni'metên cenetê yek tinê jî hing vê wa memnûn bike tinîne. Yê ni'metên cenetê hemiya ji bîr bikine. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu gotiye, weke delîlekê, weke delîlekê ser vê, Innellezîne amenû we amilû's-salîhâtî, Ewên ku îman anîn, emelên, kiryarên qenc pey anîn, yehdîhîm rebbuhum bi îmanîhim, Xwedê bi îmana wa rê şanî wa bide. Bi îmana wa, bi nûrha îmana wa, ew bi ronahiya îmana wa, bi şevaqa îmana wa, Xwedê rê nîşa bide, tecrî bi îmanîhim, tecrî mîn tehtîhimul enhar, ber wa ra, bin wa ra rûbar û cû rûbar, cûbar derbas dibin, fî cennatin neîm, cennetên nî'meta de, cennetên nî'meta de. Ew cennetên ew baxçên bax û baxçên cennetê tijî nî'met. Da'wahum fîha subhanekallahumma we tehiyyetuhum fîha selam. Da'wahum fîha dua wa li wê cennetê de dua wa çi dişte? Ev e, Subhanekallahumma Te pak û munezzehî paqijî ji hemî eyb û qusîra ya Rebbê me. We tehiyyetuhum silama li ser wa, silama ji wa re ew ku Xwedê û milaketê wî bidin wa weke silamê. Fîha selam yanî ew xweşamedî, ew xêrhatina, xêrhatina ji we re bê gotin yanî selam e, yanî Xwedê û milyaketê wê selama bide ser we. Ve axiru da'wahum enilhamdulillahî rabbil alemîn. Dua we ya dawiyê, dua we ya xwestina we ya dîvahiyê ev e, yê bêjin elhamdulillahî rabbil alemîn. Hemd ji Rebbê alemê re. Hemş Perwerdîgarê û Xwedîkerê û Xwedanê cemî'ê alemê re, Yûnûs, Sûreyê Yûnûs, ayeta neh û dehê. Belê. Elhamdulillah kitêba me xilas, kitêba me xilas û me behsa cinetê jî vê vê ayeta Quranê xilas kir elhamdulillah. Xwişk û birayên ezîz Nêzîkî 365 vîdyo de. Me ev kitaba xwe xilas kir. Sirf behsa Deccalî maye, behsa Deccalî maye. Înşallah em ê wê jî wextek xwe yê munasib de bixwînî, pêşkêşê hewe bikî û em vê duayê jî bixwînî, duayê bixwînî, dua kitêba me ku Muellifê me Îmamê Newî ça dua kiriye, em dibêjî, em destê xwe raberî Xwedayê xwe dikî û pêşberî Xwedayê xwe destê xwe radikî û em rica dikî vê dua me qebîl bike. Vê riba vê dua me ji me re qeyd bike û ser zerrên hewayê û ser sehîfên milyaketê xwe, ser deftera emelê me qeyd bike, heta roja qiyametê me divê em her zerreyî ya xwe, her hucreyî ya xwe em vê duayê bikî. Amîn ya Rabbil Alemîn. Elhamdulillahillezî hedana lihâzâ ve mâ kunna linehtediye lewlâ en hedanallah. Hemd ji wî Xwedayê re be ku ev nîmet kir nesîbê me. Yanî îman kir nesîbê me, Quran kir nesîbê me û muzakera hedîsên sunneta Pêxemberê Xwedê, hedîsên Pêxemberê Xwedê kir nesîbê me. Ve mâ kunna linehtediye me rê bi vê nabir lewlâ en hedanallah. Heke Xwedê rê şanî me nedabiya, berê me nedabiya vê rêkê, Em ji serî û heta vê noqte heta îro muwafeq nekiribiyayî, em muwafeq nabiyayî. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbî ti rehma xwe û mexfîreta xwe, mîhrîbaniya xwe birijîne ser Muhammed û alê Muhammed. Kema salleyte ala Îbrahîme ve ala ali Îbrahîm. Çawa te rehma xwe rijandiye, mîhrîbaniya xwe rijandiye ser Îbrahîm aleyhîsselam, Îbrahîm pêxember û alê Îbrahîm. Ve barik ala Muhammedin, ti bereketa xwe birijîne ser Muhammed, ve ala alî Muhammed, ser al û al û eqrîbay û û ew ê ku rêya Muhammed de diçin, birijîne ser wa hemiya, kema barekte ala Îbrahîme ve ala alî Îbrahîm, çawa te bereketa xwe rijandî ser Îbrahîm pêxember û alê Îbrahîm, înneke hemîdun mecîd, bêguman Te babetê hemî medh û senaya yî û medh û senaya te ji terafê cemî'ê mexlûqa ve tê kirin, tu mecîd î, mecîd yanî xwedan şan û xwedan şeref î. Amîn. Qale el-muellîf rahîmehullahu teala, muellîfê vê kitabê, yanî nivîskarê vê kitabê ku Îmamê Newewî ye gotiye, Feragtu minhu, me bi nivîsandina tesnîfata vê kitêbê xilas kir, yawmel îthneynî, roja Roja duşemê, roja duşemê yanî pazartesî roja duşemê çardehê Rabî Rabî Eşer Ramadan çardehê Remezanê sala 670 sala 670 Hicrî seb'în we sittimîe we bi Dimeşq li Şamê me ev kitêba her li Şamê temam kiriye. Elhamdulillah me jî ev dersa he xwişk û birayên ezîz li Stenbûl û li ber girê Çamlıca nêzîk mizgefta Çamlıca mizgefta nû ya mezin û em jî nêzîk 50 metre li wê de yî û me jî ev dersa xwe temam kir elhamdulillah roja roja 23 23 Şubatê 23 Şubatê sala hezar û sala 2021 sala 2021 23 Şubatê meha Şubatê meha diduwê ya salê ya mîladî me ev dersa he temam kir. Xwişk û birayên ezîz heke hûn keyfa hew ji bo dersa re hatbe û xêra xwe bilav bikine. Bo dersa he bilav bikine û bila bigihî gelek gelek insana. Belê înşallah em ê dîsa rast li hev bêyî, xatirê hewe bimînin emanetê Xwedê.